Şakiro dîtina ku me dît birangê min du sala beriya depremê hat. Ez wî çaxî piçûk zar bû emrê min 17 16 aha ancax hebû. Hate gundê me cînya re hemû bihîst ku Şakir hatiye mala xalê min ê Hecî Ferxedîn yê banda tişike. Berdê û hemû bêja eşoye xalê min ê Hecî Ferxedîn hate mala me ca Hecî kolkê min. Go Hecî go were go Şakir pizmamê me eqrebayê me ye. Go dengê wî ser tune go were go em banda bi her xwe re ber dengî banda tijikê. Hecî Korkî min go erê Hec Ferhengî hema go peretî tijî dike. Serê bandê 500 panok. Hecî Korkî min gotê go Hec Ferheng go kuro go deh pez noke 500 panotî. Go em ê ça 500 panotî pê bandek tijikê. Go wele go min cab kiriye hatiye. Go hûn bibine heval jî go ez ê tijikê. Go hûn nebine hevalê min jî go wele Şakir qesta bi kiriye hatiye go ez ê banda tijikê. Hat em gundî hemû bera bûn. Ehlê gund hemû em bera bûn em dolê dan çûn. Em çûne mala Hecî Ferxenî odeke Hecî Ferxenî hebû belkî sed mêr tê de rûdinişt. Em çûn hem wisa gundiya selam aleykum selam aleykum gundî hemû derbas bûn çûn. Çûne serê jorê rûniştin ez jî piçûkê hemûko bûm. Ez jî çûm yanî tu kesî destê Şakir negirt negot ser çavan hatiye. Ez jî çûm min got selam aleykum, aleykum selam. Ez çûm kolkê Hecî Xelfe, Xelfe Qasim. Ew jî eqrebayê me li Kulî Çîmendima rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê li gora Şakir dê bo wê hazira be jî. Ez çûm, çûme destê Hecî Xelfe. Hecî Xelfe hate rûyê min. Ez çûme destê Şakir min nas nedikir Şakir kijo me. Sê heb hatibûn. Yek Şakir bû, yekî dinê hebû navî Rifet ew jî kurxatiyê û ya Sûnê de me me re gotin. Em rûniştin kêfxweşî da me hemûka bi serê poz got got gelî cimat got ser çavan re hatine paşê me zanim Şakir ew e. Xalê Hec Mihesen min jê re rûniştiye, ez jî jê re kêleka wî rûniştime. Xalê Hec Ferxedîn jî kêleka wî Îsmet e. Kêleka nûbûn ew ser doşikê rûniştiye. Apê Heysedê Hecê bavê min gundî ew jî hemû doşek bi elgî dayîne hemû xwe ser rûniştine. Min dî gote Xalê Hec Ferxedîn got Hec Ferxedîn got kerem ke Şakir Efendî paşê min zanî Şakir ew e. Go Hec Ferxedîn a go evo genco go evo hevîd ye xort yê kê evo esaret û çi. Me dî xalê Hec Ferxedîn gotê go Şakir Efendî go evo xerîb e merivekî xerîb e. Me dî xalê Hec Mehsen kêla ku min e aha çoka min qerincan. Kenî go wele go evo hema xort yê Hec Ferxedîn bi xwe. Ez wî çaxê 17, 18 sal emrê min ancax hebû. Me dî got Hec Ferxedîn, got qatî wî xordiyê xwe bin got merivek baş ê jê çêbe. Got binihêre seferberlikê de kalkê min vî gundî bûye çûye gundê me bûye. A got al vê derê got em çûne. Got em çûne got bavê min kalkê min navê bavê wî Bedîh e, navê bavê Bedîh Mîrmih ye. Ji gundê me diçine Seregola nava Şêxka. Serê bondê 500 pano distan. Teyîbek ji ya mala apê Heysilo hebû. Ya bavê te ya mala apê Heysilo teyîba wana hilnedan. Teyîba me ya mala Heşberxenê hildan. Teyîbê me yê teze bû nî wana yê kevn bû. Ena teyîbê xwe hildan orta bandê de jî got. Got heçî kesê ku dengê min ji teyîba xwe bide dengê yekî başqe got Pêxember aleyhisselam got şefaeta xwe lê neke. Heta wî çaxê gedekî xalê min hebû navê Ero bû piçûk bû pêçekê dabû nava ciya dabû. Ewa jî danîne koşekî wedê gedek giriya dengê gedek kete teyîba me. Anha jî ew band hê heye. Ale em rabûne milet hemû xatirê xwe jê xwastiye dîsa ez çûme destê Hecî Xelfe destê wî destê ey kurxatî navê Rifet bû. Em rabûne derketine hatine ew çaxê dîsa got Hec Ferxedîn got qatî xarziyê xwe bin got xarziyê we got merivekî baş ê jê çêbe. Got ev pizmamê we min sal ez vî gundî çûme kes destê min toqat nekir. Ne Şakiro, Şakiroyê Bedî. Şevekî ma esrê hat, roja paştir nîvro jî nanê nîvro xwar, Hecê xalê min du pezê nêr şerjê kirin, ser wî jî gozî gundiya kir. Gundiya tevî nan xwar, a rabû xalê min 1500 panot dayê. Got eva 1000 panot heqê te, 500 jî got riya te hatin çûnê. Bi erebeke servekirî hatibû wê bin gund pew bû, çaxê erebek kêm dihatin. Makînekî de hatibû. Êdî makîne nizanim ya kê bûye, hatibû bin gund pew bûn, hate ew ê şevê mala korkê ma. Aha, îca Xwedê rehma xwe li dê bavê Hazira ke, dê bavê Şakir ke. A bi wî qaydayî hate gundê me, me a hakî dît, însanekî temîz bû, cemaetlî bû, merivekî zehf temîz bû, merivekî zehf yanî şereflî bû. Xwedê milet re saygî bû, selam bû, kêfxweş bû. A wele Xwedê wexta ku roja paştirî rabû çû, dîsa ev bi xwe çû mala xalê min bû. Heta min dîsa tevî nan xwar xalê min şandû pey min, xalê min heş ferqê dît. A rabûn xatirê xwe xwestin, ez her xalê xwe, hersê xalê xwe. Em hetanî bin mala Hecî Eman re çûn, êdî ew çûne serê rê. Erebê serbekirî dihatin çûne. Ewno çûne em zivirin dorê dan hatin.